Asayîşa Rawêjkarê Asayîşa Niştimanî ya Amerîka dibêje ew ê Kurdên Sûriyê biparêzin. Jacques Sullivan got, divê Washington li Sûdî li Sûriyê berevaniyê li Kurdan bike, yanî Kurdan biparêze. Di hevpeyvînekê de li gel medyaya Amerîkî dibêje ku heta niha bi hezaran girtiyên DAIŞ'ê di zindanan de hene li Rojavayê Kurdistanê metirsiyeke mezin heye Ew DAIŞ'iyên girtî metirsiyeke gelekî mezin çêdikin. Dibêje ji Washington tê xwestin ku Kurdên Sûriyê biparêze. Her wiha got ew li Sûriyê Kurdan bi tenê nahêlin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan çû Şamê. Li gel rêveberiya nû ya wî welatî yanî ya Sûriyê û serokê HTŞ'ê Ehmed Şer'a civiya. Piştî civînê Hakan Fîdan di konferanseke rojnamevanî de got, Tirkiye amade ye piştgiriya ji nû ve avakirina Sûriyê bike. Got, nabe çek di destê pkk û YPG'ê de bimînin û Tirkiye amade ye di vê derbarê de alîkariya hikûmeta Sûriyê bike. Her wiha dibêje, pêwîste hemû pêkhateyên Sûriyê cihê xwe di nava Sûriya nû de bigirin. Ehmed Şer'e jî got, Şoreşa wan ne li dijî pêkhateyan bû, rejîma Sûriyê bêhtirî 50 salan Sûriyê hukm gir, behsa her du bavan yanî Esed, Hafiz Esed û Beşar Esed dike, dibêje wan pêkhate xistibûn nava tirsê. Her wiha got ew ê pêkhateyên ku li Sûrê ne biparêzin. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve birliği konusunda. Ji bo yekparçeyiya axa Sûriyê çi gumana me nîne. Divê ew bê kirin. Di hevdîtina me ya îro de jî me di vê mijarê de îradeya xwe hevbeş anî ziman. Bi vê boneyê em careke din dibêjin ku li Sûriyê cihê pkk û YPG'ê nîne. Ev rêxistina terorê axa Sûriyê dagir dike û çavkaniyê wî yên xwezayî didize. Di civîna me ya îro de di mijara tekoşîna li dijî pkk û YPG'ê de me dît ku gelê Sûriyê çiqasa bi biryar e. Pkk û YPG divê demildest xwe ji holê rake û tune bike. Ji aliyê din ve em ê amade ne ku em piştgiriya şerê li dijî DAIŞ'ê yê Sûriyê bikin. Ji demên borî û heta îro em rê nadin ku DAIŞ ji rewşa Sûriyê sûdê werbigire. Ew Sûriyeyiya ku ji tarîtiya Beesê rizgar bû dê înşellah DAIŞ'ê û PKK-YPG'ê jî ji axa xwe paqij bike. Qet tu carî em ne dijî şoreşa Sûriyê ne dijî tu pêkhateyan bûn û kemîneyan bûn tu carî heta ev 50 salên ku hukmê ê kemîneye bû bi rastî dijayetî di navbera hemû pêkhateyên Sûriyê dikir bi rastî em gihiştin wê yekê da ku hemû hemû peywendiyên me li gel hemû pêkhateyan gelekî baş û li hemû li hemû gelê Sûriyê bi rastî Em dixwazin jî hemû kemîneyan û pêkhateyan jî biparêzin di navber hemû xelkê de jî peywendiyên gelekî baş baş in. Em naxwazin tu aliyekî derveyî jî tu dijayetiyê di navbera Sûriyê hemû hemû kesî bo hemû pêkhateyan e peywendiyên wan hemû gelekî baş bin di navbera hemû de di hemû peywendiyên baş di navbera hemû pêkhateyên Sûriyê baş bin û em dixwazin bi rastî rejîmeke bi gelekî baş çêkin û Sûriyeke nû bo hemû Sûriyê ava bikin û bi rastî bo sibeke rojeke baş ji bona civaka Sûriyê bo hemû pêkhateyên Sûriyê. Xuya ye agirbesta di navbera Amerîka Tirkiyê de li ser xeta Çemê Furatê têk diçe. Li derdora bendava Tişrîn ji doh ve şer heye, şer berdewam dike. Lê şer ji Kobanê dûr e, ez vê ji we re bêjim. Yanî rewşa bajarê Kobanê aram e. HSD di daxuyaniyekê de got, çekdarên opozisyona Sûrî şeva din li derdora bendava Teşrîn êrişî xalên wan kirine. Di encama wî şerî de pênc şervanên HSD canê xwe ji dest dane. Bêhtirî 35 çekdarên opozisyonê hatine kuştin. Di heman demê de HSD dîmenên têkdana tank û zirîpoşên çekdaran jî belav kir. Li aliyê din Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ragihand ku Amerîka hêzeke mezin li Kobanî û Sirrînê. cîbecî dike. Sirrî nahiyeyeke girêdayî Kobanê ye. Li gorî rewangehê 60 barhilgirên çek û teqemeniyan ên Amerîkî derbasî bakurê rojhilatê Sûriyê bûne. Rewangeh dibêje, tê pêşbînîkirin ku ew hêz li derdora Kobanê bêne bicîkirin. Ji bo ku şerek di navbera Tirkiyê, çekdarên opozisyona Sûriyê li aliyekî li dijî Hesedê dernekeve. Şêx Murşid Maşûq Xeznewî li gel desteya seroketiya ENKS'ê civiya, ji Rûdawê re got, ENKS'ê amadekariya xwe nîşan daye ku li gel Fermandarê Giştî HSD'ê Mezlûm Ebdî bicive. Doktor Murşid dibêje ENKS'ê daxwaza rakirina hinek astengiyan dike, lê gotiye ji bo berjewendiya gel ya giştî ew amade ne li gel Mezlûm Ebdî bicivin û helwesta xwe bikin yek. Berî niha Doktor Xeznewî li gel PYNK'ê û fermandarê HSD'ê Mezlûm Ebdî civiyabû û ragihandibû ew ji bo ku danûstandina li gel ENKS'ê bibe amade ye. Kesayetiya olî Xeznewî berî ku biçe Qamişlo ji Rûdawê re gotibû, li vê derê bûbû mîvanê min, gotibû ew ê navbênkariyê bike û li aliyê û aliyên kurdî wê li hev bîne. Her wiha eşkere kiribû ku çavên wî li tu postan tune ye, derdê wî tenê ew e ku kurdên Rojavayê Kurdistanê aliyên siyasî bi yek helwestê biçin Şamê.